جرایا گشتیره دولتên desthilatdar û dagirker bi polîtîkayên ambargo danîna li ser gelê me ji bo yê desteserkirina civakê weke rêbazekî teslîmgirtinê bikar tîne. Ev nêzî du mehan e ku ji aliyê rejîma Sûriyê ve ambargo li ser gelê me yê Şehbayê û Helebê didome. Ji van polîtîkayên dewletên qirker û dagirker nequte. Qutkirina derfetên jiyanî yên weke mazot, derman, ard û her wiha pêdiviyên jiyanî yên rojane yê li ser gelê me yê koçberbûyî dervayî exlaqê mirovahiyê ye. Bêguman ev 5 salin sekna gelê me yê Şehba û Helebê dijîn cihê şanazî û serfiraziyê ye. Lê rûxmî hemû êrîş û şert û mercên zor û zehmet bihêz û îradeya xwe di nava hewildanên afirandin û domandina jiyana xwe de ne. Lêbelê ger di nava kampên koçberiyê de kalekî ji bo yî zarokên xwe ji sermayê biparêze û gerim bike cilê xwe dişewitîne, însanetî ji vê yekê re bêdeng û temaşevan dibîne cihê şermê ye û dervayî wijdanê mirovahiyê ye. Her wiha ji ber nebûna mazotê dibistanên zarokan ji ber serma heyî hatiye girtin. Mafên zarokayên perwerdehiyê bi vî awayî ji destê wan hatiye girtin. Ji polîtîkayê dewletên dagirkeran yê heyî nequte. Dewletên dagirker bi ambargoyên hişkkirî dixwazin îradeyên gelan bişkînin mafên civakê yên bingehîn wekî perwerde, tenduristî, debara jiyanê yê rojane ji destê wan bigirin. Civaka me mihtacî xwe bikin û desthilatdariya xwe ferz bikin. UNESCO a ku qaşo mafên zarokan diparêzin û saziyên ku weke xweparezvanên mafên mirovan bi nav dikin, bi bêdengiya xwe li vê rewşê temaşe dikin, ew jî bi vî awayî wekî hevkariyê wan em wan dibînin. Banga me ji bo UNESCO û hemû saziyên ku xwe weke parêzvanên mafên mirovan bi nav dikin ew e ku eger hûn bi erkê xwe yê mirovî ranebin ne dîrok ne jî civaka me weefû nake. Em weke Meclisa Perwerde û Akademiyên Jiniyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bang dikin ku bi erka xwe ya mirovî û dîrokî rabin û dewletên dagirker û qirker re nebin hevkar ji ber ku bêdengî û temaşekarî hevkarî ye. Meclisa Perwerde û Akademiyên Jiniyê Bakur Rojhilatê Sûriyê 25 Meha 12 2022